Silavê var baş hev baş hevanno gelek mijar hene dixwazim bu ara par bikim meseleya şehadeta şeş pêşmerge li Başûrê Kurdistanê ji xwe gelek daxuyanî hebûn piştî nîvrê me bu ara par vekirin lê aniha em cî bidin daxuyaniya kenekê û Rezdar Mesûd Barzanî jî bigire heta Bafıl Talebanî heta Qubat Talebanî Dem Partî Sirri Sakik ji Bakurê Kurdistanê Partiya Sosyalîstê Kurdistan gelek kesan beyanatê xwe eşkere kirin me bu ara par vekirin lê aniha em cî bidin ya kenekê paşê jî gelek mijarên din hene Tayyip Erdogan li ser pêvajoyê daxife tiştên balkêş dibêje dibêje vê pêvajoyê çi dibe bila bibe em ê bigînin dawiyê yani em ê bigînin serkeftinê li gorî wî serkeftin çi ye em ê lê binêrin wekî din Rezdar İkbal Durre daxife yani li pêşiya Kurdan dibêje du rê hene yek Kurdan dikare bigine serkeftinê çi ye kîjan rê kîjan şert lazım in ya din jî dikare rewşa wan xirabtir bike yani ber bê felaketê ve bibe xeterî heye li pêşiya Kurdan Kurd çawa tev bigerin dikarin ji wan her du rêyan rêya serkeftinê helbijêrin. Mühim e ya din jî Rêzdar Behîce Ferîde Demîr nivîsek nivîsandiye nivîsek di derbarê zarokên Kurdan de ye me çawa nivîsandiye petrola Kurdistanê her kesî germ dike dünya alemê germ dike ji bilî zarokên Kurdan nivîsek pir balkêş e ez li we pêşniyaz dikim hûn godar bikin heta dawî di dawiya vê bernameyê de ez ê cih bidim vê nivîsê deka kerem kin em dest pê bikin hevandan. Em ji kenekê dest pê dikin hûn zanin me nûçeya wî pêşkêş kiribû di êrişa Îranê ya li ser Başûrê Kurdistanê de vê sibê şeş pêşmerge şehîd bûn, sî pêşmerge birîndar bûn. Milletê Kurd di şînê de ye. Ji ber vê şehadetê dîsa Yekîtiya Kurdan çêbû ji her derê Kurdistanê beyanat hatin, daxuyanî hatin. Millet xwedî li şehîdê xwe derdikeve, milletê Kurd xwedî li hev derdikeve. Daxuyaniya kenekê em niha lê dinêrin. Keneke êrişa li dijî pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê şermezar kir got divê em Kurd li hember van êrişan xwe biparêzin hêza parastinê mezin bikin yekêtiya xwe xurttir bikin. Em weke keneke vê êrişa hovane hemû êrişkaran bi tundî şermezar dikin mehkûm dikin. Ji şehîdan re rehmetê ji birîndaran re şîfayê dixwazin ji malbatê şehîdan ji hemû gelê Kurdistanê re em sersaxiyê dixwazin. Em Kurd aliyê vî şerî ninin. Lê mixabin ji destpêka şer ve gel û welatê me dibin êrişan de dimîne bi vê münasebetê em carekî din bang li terefên şer dikin dibêjin şerê xwe neyînin welatê me êrişên xwe yên ser welatê me rawestînin bidin sekandin mafê me bersivdayînê heye elbet gelê Kurd wê xwe biparêze her wiha divê hikûmeta Iraqê li hember van êrişan bêdeng nemîne hem çekdarê nêzîkê Îranê rawestîne hem jî li hember êrişên Îranê çi tedbîr lazim in bistîne. Herçend em terafê vî şerê nebin jî li êriş li ser welatê me li ser milletê me têne kirin divê em Kurd li hember van êrişan xwe biparêzin hêza parastinê mezin bikin yekîtiya xwe xurttir bikin parastina Başûrê Kurdistanê parastina hemû Kurdistanê ye dibêje keneke em ê bi hemû hêza xwe ve destkeftiyên Başûrê Kurdistanê biparêzin heta dawî beyanata kenekî bi vî şiklî ye. İranê gaza xwezaya li ser Tirkiye qut kiriye gelo çi qas bandor li Tirkiye dike Tirkiye gaza xwe herî zêde ji kîjan welatan digire lê sembolîk ve jî ji sedî 15 gaza Tirkiye ji Îranê were jî yarekê me ne zêde ye Tirkiye bê gaza Îranê jî dikare xwe rêve bibe dikare xwe xwedî bike lê weya sembolîk ye weya tê çi manê tê wê maneyê ku sibê dûsbê navbera Îran û Tirkiye dikare xirab bibe Tirkiye endameke NATO ye sibê dûsbê Amerîka û Tirkiye Amerika û İran bikevin nava şerekî hê mezintir Tirkiye mecbûr e aliyê Amerîkayê bigire ji ber ku şertê NATOyê wisa dixwaze. Li gorî raporekê Bloombergê Îranê hefteya borî piştî êrişa İsraîlê ya li ser herêma gaza xwezayî ya Parsa Başûr hendardekirina gaza xwezayî ya ji bo Tirkiye rawestand li gorî daneyên ku ji aliyê komeleya belavkirina gaza xwezayî ya Tirkiye yani gaz bîr ve hatiye berhevkirin dewleta Tirkiye par ji sedî 14 pêdiviyên xwe yên gazê ji Îranê distend. Her çi qas ne diyare ka ev qutbûna gaza Îranê wê çi qas bidome jî çavkaniyên ku ji Bloombergê re axifîne beyan dikin ku Tirkiye ji bo çavkaniyên xwe yên sereke
روسیا آذربایجان شخوره وکه بنگه دبینه گازه جوان دران اتحال دکه آنها حال حاضر ستوکین ترکیه تیروان دکه yani İran gazê bibire jî pir zêde bandor li Tirkiye nake lê qet nebe aliyê xwe diyar dikin. Her ku diçe İran berpirsyariya yani Tirkiye digire hemberî xwe. Wekî din hevano berpirsyarekî peyevlendiye Wezareta Derve ya Îranê ji saziya nûçeyan CBS News re eşkere kir ku welatê wî pêşniyazên Amerîkayê beriya navbênkaran wergirtiye yani ew mesaja Donald Trump gihîştiye Îranê. İran niha li ser vê yekê guftûgo daye destpêkirin di nava xwe de çav li rêyek û di navbera Washington û Tehranê de danûstandin bêne destpêkirin. Ev hemî pêşketin piştî beyanata Serokê Amerîkayê Donald Trump hat. Çi gotibû Trump doêvarê di navbera her du aliyan de di rojên borî de danûstandin dest pê bûne. Şertê Donald Trump ê 48 saetan sekinî betal bû bû 5 roj anha Donald Trump dibêje daxwazên me ji alî Îranê ve hatine qebûl kirin. Av hema wekê nûçeyekê deqeya dawî ket ajansan. Ez ji we re bêjim. Aha. Dibêje êdî li gorî ku me bi Îranê re li hev kiriye İran wê tu carî nebe xwedî çekê nükleerî. Vaya soz daye me. Em ê navbera xwe de peymanekî imze bikin. Yani sozên ku dane me eger pêk werin vaya ji bo me xelat e. Her tiştê ku me ji Îranê xwestiye em ê bi dest bixin wê herem bikeve bin kontrola me. Vaya Trump wisa dibêje. Deka gotinê Trump hevûdû nagirin. Anha dibe em li ser wê xetê ne ku em encamên muazzam digirin ji Îranê. Vaya beriya saetekê hate parvêkirin. Anha li Îranê bi kesên rast re em di nava diyalogê de ne kesên ku daxwazê me godar dikin. Dibe hûn nikarin texmîn bikin ku ka ew çi qas alîgirê li hevatinê ne. Donald Trump wisa dibêje. Rast e ne rast e. Ew meseleyekê dine. Lê çav li rêyek û di navbera Washington Tehranê de heta 5 rojan jî danûstandin bidomin. Eger çawa ku Trump dibêje li hevatin çê bibe temam e. Eger li hevatin çê nebe. Eger İsrail bikeve navberê ji ber ku İsrail ne alîgirê van li hevatinan e. Ana zextekî mezin ya finansan navnetê wî li hember Donald Trump heye ji bo ku li hev were lê İsrail dibêje ez ê şerê xwe bidomînim. İsrail pir bawer nake ku İran were ser xeta li hevatinê. Rayedarên Pakistanê pêşniyaz kirin ku vê heftê li welatê wan İslamabadê hevdîtineke rast çê bibe di navbera aliyên Amerîka û Îranê de. Lê ev çê dibe çê nabe em hê nizanin. Hevdîtin hene. Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan jî diçe witê. Ew jî dixwaze wekê kevçiyên neşuştî xwe ber kevçî şuştî re bike. Derdê wan jî Kurd in. Niha em cî didin daxuyaniya Tayyip Erdogan hevanno. Rêzdar İkbal Dûra tiştên balkêş dibêje ew wî ez hema piştî daxuyaniya Erdogan bidim. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku ew ê pêvajoyê tevê hemû astengiyan bigînin armanca wê. Erdogan got îdeala me ya heremeke bê terör are li ber planên wan kesan digire ku dixwazin tovê nîfaqê têxin navbera Kurd, Tirk, Ereb û Farsan. Kabîneya Serokkomariya Tirkiye piştî navbereke 2 hefteyan ji bo guftûgokirina mijarên giring bi seroketiya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li hev civiya. Recep Tayyip Erdogan piştî civînê beyanateke da dibêje em destûrê nadin provokasyonan. Erdogan li ser pêvajoya çareseriyê got pêvajoya çareserî em dibêjin. Ew nabêjin pêvajoya çareserî ew dibêjin Tirkiyeya bêterör herema bêterör. Yani rojata navîneke bêterör Tirkiyeyeke bêterör. Em jî dibêjin tamam baş e süper Kurdistaneke bêterör em dixwazin dewleta Tirkiye terorîzma xwe ya li Kurdistanê bide rawestandin. Artêşa xwe vekişîne. û milletê Tirk wekê mîvan pir baş e li Bakurê Kurdistanê be li her derê Kurdistanê ve qet nexeme mirû dikare bi hev re bijîn wekê însanan wekê mirovên medenî.
Lê serweriya Tirkiye li ser Kurdistanê milletê Kurd red dike. Serweriya axa Kurdistanê divê destê Kurdan de be. Roja duyemîn ya cejnê Tayyip Erdoğan dibêje. Rastî roja Newrozê hat. Bala xwebdin ser beyanatên Tayyip Erdoğan derbarê Newrozê de çi dibêje. Roja duyem ya cejnê rastî roja Newrozê hatiye. Newroz li gelek deveran jaliyê gelên birave di nava hewayekê cejnê de tê pîrozkirin. Salên borî bûyer rodanên ku li gorî ruhê Newrozê nebûn diqewimîn. Lê em dibînin ku bi tesîra Tirkiyeyeke bê terör yani bi tesîra vê pêvajoya ku em di nav dane divan 2 salên dawiyê de bûyer baweyekê ciddî kêm bûne. Yani terör merör dibê nemaye. Em di derbarê wan xeberan de tiştê pêwîst dikin. Mesela dibe hin bûyer çêbûne. Hin bûyerên ku me aciz dikin weke provokasyon pê nas dike Tayyip Erdoğan bana mühim in. Ama provokasyon gelo ji bo Kurdan dibêje yan ji bo polîsên dewleta Tirkiye ku rê girtibûn li hin siyasetmedarên Kurdan weke Tuncer Bakarhan nehîştin bikeve meydana Newroza Wanê xwastin ser wî kontrol bikin. Bêhurmetiyekî pir ciddî bû. Gelo Tayyip Erdoğan behsa provokasyona nava hêzên Tirkiye dike yan nava siyaseta Kurd de dibê provokasyon heye. Em dizanin ku hêzên dewleta Tirkiye avêtin ser gelek malan bi qasî 107 derdora 200 kes kirin bin çavan. Em ji vê re dibêjin provokasyon. Ama Tayyip Erdoğan gelo behsa vana dike nake. Ev insanê ku davêjin ser malan insana dixin bin çavan mümkün e bê hayedariya Erdoğan vê hereketê bikin. Na. Yani ji ber vê êdî em jî divê ji dewleta Tirkiye re bibêjin hûn xwe pak bikin. Hûn bibin yek deng di nava xwe de weke muxatabê vê meselê. Em di derbarê van xeberan de jî tiştê pêwîst dikin ku wekî li Amed Stenbol Newrozê dikin hincet bi hestên milletê me dilîzin. Bi nêrevaya behsa Kurdan dike. Dibê weke li Diyarbekirê Stenbolê Newrozê dibê Newrozê dikin bahane û bi hestê milletê me dilîzin. Wa hestê milletê we kî lîstiye ew? Yani hûn bi hestê milletê me nalîzin. Hestê Kurda çima bala kesî nakişîne? Hestê Kurda, maduriyeta Kurdan, heqê Kurdan çima kes nagire ber çawan? Tayyip Erdoğan dibêje em ê destûrê nedin tu provokasyoneke ku siyê bixe ser nirxên ku Newroz wan temsîl dike. Armanca wan têkbirina pêvajoya Tirkiyeyeke bê terör e. Ew ê ji me bersiva pêwîst bigirin. Yani tehdit dike ama kî tehdit dike nizanim. Vê derê de nekifşe. Gelo hêzên Kurdan tehdit dike. Ew xortên Kurdan ku ala Kurdistanê li ba dikin û li gorî dilê xwe ji xwe re sloganên xwe davêjin. Yan jî ew xortên ku cilûbergê netewî ji xwe re li xwe kirine Newrozê weke cejneke netewî pîroz dikin wana tehdit dike. Yan heqeten hêzên nava Tirkiyeyê ê provokatîf ê provokatör tehdit dike. Eger Tayyip Erdoğan weke Serokkomarê Tirkiye van gotinê xwe ji hêzên xwe yê navxeyî re bibêje süper pêşketine pir baş e. Wê demê dibêje ji hêzê xwe re qarşê birayê Kurd nebin bila li gorî urf û adetê xwe Newroza xwe pîroz bikin. Ji kerema xwe re ji wan re hurmetkar bin. Eger wisa be baş e. Eger tehdîta wî li ser me be, li ser me Kurdan be veya bêhurmetiyekê pir ciddî ye Tayyip Erdoğan li milletê Kurd dike. Dibêje wekî din gotinê wî balkêşî hene yani ji bo menfaetê Kurda jî hin tiştan dibêje. Van rojên ku em tê dane bi taybetî van rojên ku şerê li hember Îranê hatiye destpêkirin. Em qîmeta vê pêvajoyê ê stratejîk baştir fehm dikin. Wê ne hêza provokatöran ne jî ya axayê wan têrê bike ku me ji vê rêya xêrê vegerînin. Em ê di vê pêvajoyê de bigihêjin armanca xwe. Tevî astengiyên cihêreng yên derdikevin pêşiya me jî em ê wê pêvajoya ku em hevde me hin bi hesasiyetekî mezin bi hestiyarî birêve dibin bigînin armanca wê.
دبه کو ریا me asê be, dibe ku zehmet be, lê rê û asoya welatê me vekiriye. Paşa roja me ronîye. Ege pêvajoya Tirkiyeyeke bê terör lîstika bixwîn an nîv sed salî xirab bike, îddiala me ya heremeke bê terör jî rê li ber planên wan kesan digire ku dixwazin tovê nîfaqê têxin navbera Kurd, Tirk, Ereb û Faristan. Me ev pêşketinên li Bakurê Sûriyê dît, herî dawî jî di plana qirêj a li dijî Îranê de me ev yek dît. Pêşketinên li Bakurê Sûriyê serhildana Kurdan, tevgera Kurdan hevalno weke provokasyon dîsa pênasê dike. Divê me ev pêşî di pêşketinê li Bakurê Sûriyê de dît, paşê jî herî dawî di plana qirêj ya li dijî Îranê de dît. Ev her du pêşketin bi tenê jî têrê dikin ji bo nêrîn û nirxê wê yê stratejîk ê ku me sal û nîvekî berê dabû destpêkirin, were fehm kirin. Yani hem meseleyên li Sûriyê bahsa Rojavayê Kurdistanê dike, me anî serxeta xwe dibe yanî, hem jî meseleyên ku li Îranê anha rû didin, her du bi tena serê xwe têrê dikin ji bo em bibînin ka ev pêvajoya em di nav dane ji bo Tirkiye çi qas bi qîmet e. Her ku biratiya me xurttir dibe û serdema çek û tundiyê diqede, yên ku bi ser dikevin wê welatê me be, milletê me be û gelên birabin. Bila gomana tu kesekî ji vê yekê tune be. Ev hezar salan ku em li vê coğrafiyê bi hev re dijîn. Xem û şahiya me jî êdî biye yek. Îro jî dilê me bi hev re lê dide, hêsrê me bi hev re dibarin. Em ê zimanê gerdûnî yê biratiyê li herma xwe bilind bikin. Ez hêvî dikim ku newroza ku em dibin sîbera şeran de derbas dikin, di serî de ji milletê me re, ji gelê herêmê re aştî, aramî, bereketê bîne, dibêje Tayyip Erdogan. Ez hêvîdar ku ev roja watedar girêdanên hezkirinê yên di navbera me milletan de xurttir bike. İkbal Durre çi dibêje? Doçent Doktor İkbal Durre, kurê Abdurrahman Durre ye. Abdurrahman Durre tê bîra we? İmkanê min çêbû ez wî nas bikim li Ewropayê. Min pir cara pê re seyahet kiriye. Me bi hev re xwariye ve xwariye di salên 94, 95, 96. Ev kurê wî ye. Doktor İkbal Durre. Min xwest ez bikim mîvan jî, lê ez bar dikim Kurdiyê wî têrê nake. Zimanê Rûsî pir baş bikartîne, zimanê biyanî pir baş bikartîne, lê ez dibêjim qey Kurdiyê wî têrê nake. Lê dîsa jî vê derê Rêzdar İkbal Durre eger dengê me tê te, silav û rêzê me ji te re heye, pir bi kêfxweşiyê dixwazim pirsan ji te bikim di weşaneke zindî de, eger Kurdiye te têrê bike, ez bi kêfxweşiyê dixwazim te pêşwazî bikim wekî mîvan. Lê îro ez dixwazim cih bidim beyanata wî ya ku di Rûdawê de hatiye parvêkirin. Normal bi rêya tercüman tevlî Rûdawê dibe, lê ême wekî kanala me a YouTubeê ne rast e. Yani mirov bi Kurdekî re bi rêya tercüman biaxife nexweş e. Wextê İngilîz be, wextê cihû be, yan jî ji milletekî din be, ji İsraîlê be, Tirk be. Mesela yek ji nivîskarên ku heqeten ez jî hez dikim Ehmed Altan, ez pir dixwazim rojekî pê re hevpeyvînekî çê bikim. Pir zû veye ez wê diecî bînim. Hem ew hem birayî wî Mehmed Altan her du jî camêr in. Her du jî dostê Kurdan e. Belkî ji dayîka wan Kurd e, ji başûrê Kurdistanê ye. Lê her du jî kurên Çetin Altanın însanên hêjan e. Ehmed Altan însanekî gerdûnî ye, evrensel e. Xweş dinivîsîne. Di mesela Kurd de jî yek ji rewşenbîrên îstisna ê Tirkiyeyê ku di mesela doza Kurd de mêjî wî heqeten vekiriye. Nivîsa wî ya meşhûr heye, Atatürk di salên nodî de nivîsîbû di rojnameyekê Tirkiyeyê de, ji ber wê dewlê hate vekirin, ji ber wê zirar li nivîskariya wî jî ket, lê Atatürk tam empatî dikir. Yani ji Tirkan re digot ya ji bo çend deqeya xwe bikin şûna Kurda ye. Mesela wisa bifikirin ku navê we Kurd e û navê wan Tirk e. Yan jî Tirkiye komple di destê Kurdan de ye, navê wî kirine Kurdîye û navê serokê wan Atatürk e û ziman li we qedexe kiriye, zimanê Tirkî qedexe kiriye.
her tiştê ku îro em tînin serê Kurda Kurd ba banyana serê we wê çi bikira gelo hûn jî yani wê jî mîna Kurda we serê rakira hûn ê biçana çiyê wê serhildan bida destpêkirin yani mejiyê Tirka vedike rêyekî din nîşanê wan dide perspektîvekî din de pêşniyaz li wan dike di perspektîvekî din de li meselê binêrin yani xwe bixin şûna Kurdan ji ber vê yekî hûn mecbûrin mafê wan ê netewî qebûl bikin eger hûn bixwazin bi hev re bijîn eger hûn naxwazin bi hev re bijîn ji hev cihê bin çima ez behsê wî dikim em ji ku derê hatin vê derê yani tercüme ez bi Kurdan re pir naxwazim tercüme çê bikim di qenala Zindî de Kurdekî re merû dixwaze bi Kurdî biaxife lê însanên rewşenbîrên Tirk û biyanî İngiliz û Fransız û cihû İsraîlî merû dikare bi wan re bi zimanê wan biaxife em ji wê derê hatin vê derê yani baş e hevano li benda nivîsa Behîce Ferîde Demîr bin piştî vê ez ê ji we re bixwînim niha Îqbal Dûre çi dibêje dibe ji bo Kurdan hem metirsî heye hem derfet û îmkan heye tam di vê pêvajoyê de kîjan pêvajo du pêvajo hem pêvajoya meseleya pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiye de û hem jî divê pêvajoya li Îranê de şerê li hember Îranê jî derfet û îmkanên mezin anîne pêşiya Kurdan Kurd wê jê fayde bibînin yan na dipirse ji bo ku tu bikarî ji vî şerî fayde bibînî em qet nebêjin şer em bibêjin süreç yani proses pêvajo hemî aynî gotin ji bo tu wekî milletê Kurd karibî ji vê prosesê ji vê pêvajoyê fayde bibînî divê tu çi bikî İqbal Dûre dibêje mifte yeketiya Kurdan e eger Kurd daxwazên xwe stratejiya xwe bikin yek li ser aynî xetê menfaetê xwe bikin yek dikarin bigêjin serkeftinê eger ne wisa be ber bê rêya felaketê vedişin tabî ez anha navaroka nivîsê dixwînim hevano hevano ew kesên ku ala Tirkiye datînin dengê xwe nekin ji wan re bila werin qet ne meselê ye ême heta ku ala Tirkiye weke sembola îşkencê neyê bikaranîn weke perdeya li ser gendelî û dizdî û xirabiyê neyê bikaranîn heta ku ala Tirkiye di dema dagirkirina Kurdistanê de weke li Efrînê Serê Kaniyê neyê bikaranîn heta ku ala Tirkiye weke aletê îşkencê neyê bikaranîn tu dijberiyekê me li hember ala Tirkiye tune ye aynî mesele ji bo ala Şamê a Sûriyê jî wisa ye wextê ku tu ala Şamê bidî ser milê xwe bibî çete tu werî êrişê Kurdistanê bikî em ji wê sembolê nefret dikin ew sembol dikare bibe ala te û nizanim çikê te û bibe qîmeta te ji bo me menawî tune ye ji bo me tenê ew sembola îşkencê û tecavûz û êrişê ye em red dikin di destê te de ye tu ala xwe pak bikî ev ji bo termînatör û Türk kızı û nizanim çi tonkî Tirk hatine vê derê li me godar dikin ez dibêjim em wana blokê nekin bila werin li me godar bikin heta min pir dixwest ku ev cîranên me ê ku tên wisa tevlî me dibin li me godar bikirana hinek medeniyetê fêribana ji me ji esaleta Kurda ji zimanê Kurda hinekî Kurdî jî fêr bibîyana pir baş dibû ez pir dixwazim lê em çi bikin ji ber ku zimanê me nizanin ji medeniyetê bêparin rast e ne rast e hevano Pisporê Pêwendiyê Navnetewî Rêzdar Doktor İqbal Dûre ragihand ku di şerê navbera Amerîka û Îranê de wê Tirkiye bikeve rewşekî gelekî zehmet. İqbal Dûre destnîşan kir ku eger li Îranê rew ji kontrolê derkeve îhtimal heye statûya Kurdan li vî welatî bihêztir bibe. Li gorî Dûre Tirkiye ji xurtbûna statûya Kurdan gelekî ditirse. Eger şer mezin bibe û Tirkiye mecbûr bimîne hilbijartinekê bike ji ber ku Tirkiye endama NATOyê ew ê çi bike ew ê bi Amerîkaya re tev bigere. Dûre anî ziman ku ev biryar
و تاثیرێکی مەزن لە ئابووری ئەکۆنۆمی لە سیاسەتە تورکیە بکە. ئیقبال دوڕێ باڵکشان سەر تاثیرا ڕۆخینە ڕژیمە ئیرانê ya li ser Kurdan jî û behsa siyaseta Tirkiye kir. Eger li Îranê rew ji kontrolê derkeve wê çi bibe? Dibe ku statûya Kurdan li wê derê bihêz bibe. Kurd bibin xwedî quwet. Lê Türkiye bihêzbûna statûya Kurdan li welatê din ê rojhilata navîn ji bo xwe weke metirsî dibîne, weke tehdît dibîne. Türkiye niha her tiştî dike ji bo ku rê li ber şerekî mezin bigire û Amerîkayê îqna bike. İkbal Durre di derbarê polîtikayên serokê Amerîkayê Donald Trump de jî beyan kir ew niha naxwaze şerekî mezin derkeve. Ji bo Trump dibêje. Tiştê ku bala Trump dikişîne tenê pere ye. Herema kendavê ye. Çi qas bixe kontrola xwe, çi qas li wê derê bibe xwedî petrol, bibe xwedî pere, bibe xwedî nüfûz, tesîr, ew qas baş e ji bo wî, ji bo Trump. Derdê wî ew e. Ew dixwaze qîmeta petrolê wisa di mêzînê de bimîne. Durre destnîşan kir ku dibe ku Donald Trump di demekî kin de bi Îranê re peymanekê jî îmze bike. Lê hişyarî da ku ev yek wê krîzên herêmê bi temamî çareser neke. Pirsgirêkên rojhilata navîn wê demdirêj bin. Yani Donald Trump bi Îranê re peymanekî mor bike neke veya meselê hal nake. Mesela rojhilata navîn meselekî kûr û dûr e. Divê milletê Kurd xwe amade bike ji rojên xeter, rojên tarî re, rojên zehmet re. Peymanên Îran û Trump mesela me safî nake. Doktor İkbal Durre li ser rewşa Kurdan ya divan aloziyan de jî nirxandinên girîng kirin. Durre ragihand ku pêvajo ji bo Kurdan hem metirsîdar e hem jî derfetan di nava xwe de dihewîne. Ev hevpeyvîn di Rûdawê de hatiye parvekirin, min ji wê derê girtiye. Kurd ketine pêvajoyekê wisa ku hem rîskên mezin hene hem jî dikarin destkeftiyên mezin bi dest bixin. Ew du rêye ku em dibêjin ew e. Hem rîzîko heye hem jî îmkan derfet hatine pêşiya Kurdan. Şans e. Ji bo ku Kurd bi ser bikevin şertê herî girîng yeketiya navxwayî ye. Eger Kurd di cewherê xwe de yeketiyeke xurt ava bikin dikarin statûyeke xurt bi dest bixin. Lê eger ev yeketî nebe pêvajo gelekî metirsîdar e. Yani tehlikeyekî mezin li pêşiya Kurdan e. Dibêje İkbal Durre. Niha em cî bidin vê nivîsê hevanno. Min dixwast ez bi we re bixwînim li ser ekranê lê ez ew jî dibe mirov dikare bi hev re jî bixwîne. Hûn çi dibêjin? Hevalno binivîsîne. Ez nivîsê bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin yan ez bixwînim û tenê li fotoğrafê Behîje Firêdê de bir temaşe bikin. Eger hûn binêrin vaya di nûpelê de hatiye weşandin. Me çi gotibû? Me gotibû petrola Kurdan herkesî germ dike ji bilî zarokên Kurdan. Nivîs mezin e hûn dibînin hevalno em dest pê bikin ji kerema xwe re bi min re bixwînin hûn jî teqî bikin em bi hev re bixwînin. Baş e? Gelo mirovekî normal dikare zarokan tî birçî tenê bêdayî ku bêbav bihêle. Gelo ew kîjan mirov e ku ji deng, girî, çavê zarokan eyb nake û xemgîn nabe. Bi dehan peyvan dikarim li pê geloyê dirêj bikim. Lê mixabin ji hemî geloyan re bersiv yek e. Yên ku tên kuştin, yên ji birçînan li serê rê û derban dimînin, dimirin û jiyan li wan tarî dibe zarokin. Îro trajediyên dunyayê di stûyê zarokan de ne. Îro karesatên herî giran li dora zarokan dizvirin. Ev sed sal jî bi xwîn û qêrîna zarokan pêş dikeve. Li kîjan welatî, li kîjan deriyê bixî, girî û gazincên zarokan difirin. Zarok ew qas bê huzûr û bê ewlehî ne. Êdî nûçeyên herî zêde li ser zarokan e. Êdî şewitî û bêwarbûn, êdî sêwîtî û bêwarbûna wan nûçeyên herî balkêşin.
Divan 10 salên dawiyê de ji Kurdistanê ew qas dîmenên dilêş derketin, êdî hejmara wan tune ye. Gava Şengal hate dagirkirin, gava Rojava derbasî Bakur bûn, Rojavayî derbasî Bakur bûn, dîmenên ku aqlê mirov ji serî dibirin yên zarokan bûn. Mirov lal dibû, dixwast di ciyê xwe de bibe kevir. Piştî vêya dîmenê şerê bajaran hatin. Leşkeran bi zanebûn zarokên Kurd tazî dikirin, didan sekrandin û ew ditirsandin. Ew jî derbas bû. Di sala 2026 de dîsa aliyekî Kurdistanê xirab bû. Dîsa zarok bi qedera malbatê xwe re bûn rêwî, bûn qurbanî, bûn muhtacê dilopekî şîr û avê. Orta zivistanê li ber çavê rêxistinên me û li ber çavê milyonan Kurdan, zarokên me ji ber berfê û sermayê qefilîn û mirin. Zarokê me ji ber bêwelatîbûn, bêewlehiyê ji aliyê cîranên ku bi pere, ray, petrol û nanê me xwedî bûne ve ji aliyê wan ve dihatin revandin û kuştin. Ev jiyanên xuyayî ne. Bi hezaran zarok û çîrokên wan hene ku kes nabîne, kes nabihîse. Lê gava ku jiyanên veşartî û tenê di dilê xizm û lezmê wan de, ê wan de derdikevin holê, mirov dubare ji qudûman dikeve. Gelo edaleta Xwedê li ku dirê ye? Gelo soz û nîqaşên li ser exlaq û edaletê kengê wê werin cî? Gelo hovîtiya mirovan wêwenda bibe? Mixabin pirs pirin, bersiv ji pirê jî kêmtir in. Tu dibê qey vê carê derî yek e û Xwedê hezar e. Li Kurdistanê derî li zarokan tê girtin, lehî li ser zarokan radibin. Yek, fena şîlana 13 salî ji ber agirê bi xanî ket, dişewite û paşê jî dimire. Yek fena Zeyneb Elî Sido ya 8 salî dixwaze birayê xwe ji ber lehiyê xilas bike, tevê lehiyê diçe. Deka were. Deka were dijîtal dünya, teknolojî, B-52, bombeyê atomê, deka were mûşek, firokeyên hewayî, Tomahawk, F-35, deka were biratiya cînarên laşdiz û kêlek şikestî. Deka were demokrasiya ku doh cînar bû, îro cinawir e. Êdî her der Rojava ye. Malê hemî Kurdan êdî Rojavan e. Bêhna karesata Helebê ji laşê me tê. Dürfên keçên dîlgirtî bi me dikevin. Porê me kurkirîn e. Bêhna şewata şîlana 13 salî ji rihê me tê. Em heta qirekê di nava lixa li ser Zeyneba 8 salî de ne. Ji ber Rojava em xew heramî ne. Hîna şîlanên me ji ber koçberiyê derûniya xewenda dikin wê tu carê rihê wanê zarokxane, tu carî rihê wanê zarokane sax nebe û nakenin ji jiyanê re. Li Kurdistanê jiyan bêhêviyê nameşe. Şans li Kurdistanê di binê keviran de ye. Ewlekarî di destê Xwedê de, bextewarî di xew de ye. 13 salên Şîlan Mihemed İbrahîm li ser van kevirên bextxurî di hejariya kon û kampan de derbas bû. Wê tiştê ku dît, kêm kesî dît. Tenê ew xeyidî. Ew bêdeng bû. Ew bêsoz ma. Nikarim bêjim şîlana mala Mihemed İbrahîm bi eslê xwe ji Efrînê lê bi navnîşanên xwe yên koçberiyê ji kampa Şehba, Tebqa, Qamişloyê gelo tu çima xeyidî ji vê dunyayê? Çi rihê te ê weke şitil û şimî êşand? Bersiv tune ye. Lewra şîlan jî tune ye. Ew di koça sêyemîn de di odeyeke ku hemû malbat têde dijiya, eger em jê re bêjin jiyan, ji ber derketina agir birîndar bû. Petrol û gaza me ya ku hemî dunya xwe pê germ dike û jê pereyan qezenç dike. Yani gaz û petrola bav û kalên Şîlanê tenê ew germ nekir. Tenê ew xilas nekir. Ji wê odeya ku bûbû mala Şîlanê re kûpekî tenê bû para wê.
Wê rojê dayika wê ji bo ku şîlana wê necemide xwe soba gazê vêxe. Lê felek jî xayîn e. Di rojên muhaciriyê de ku pê gazê teqiya agir bi agir ket, hemî kes pêxasî reviyan derve. Çend deqe derbas nebû, şîlan hat bîra bavê xwe. Bavê wê bi lez û bes ket hundir. Xwe avêt nava agir. Geriya, geriya, paşê qêriya, şîlan, şîlan, şîlan. Şîlan wekî her timî di quncikê xwe de bû. Xeniqî bû, birîndar bû, hinek jî şewitî bû. Rakirin nexweşxaneya Qamişloyê, lê neçare bû. Şîlana 13 salî di dereceya sisiyan de şewitî bû. Rakirin nexweşxaneyekê taybet ya şewatê, dîsal Qamişloyê bû. Lê kesî nizanî bû şitla rihê Şîlanê di rê û rêwîtiyên koçberiyê de şikiya ye. Heta ba, av, aramiya gundê wê lê nexe, êdî xwe nagire. Kesî ew derman nizanî bû. Şîlanê nedixwest êdî di welatê xwe de nêzê mal û gundê xwe bibe koçber. Kesî nizanibû koçberî çawa darê şîlanan zuha dike. Kesî nizanibû şîlan xeyîdî ye ji me. Ji 13 salên xwe yên ku piraniya wan di kampan de derbas bûye. Şîlan di 13 saliya xwe de xeyîdî. Zeynep Elîsido ji Şîlanê 4 sal biçûktir e. Ew jî di rojekê adarê de ji jiyanê qetiya. Wê jî bi wê dilê xwe yê mezin lê bi salên xwe yên pir biçûk xwest birayê xwe xilas bike ji lehiyê. Zarok di salên Zeynep Elîsido de tenê xwişk û birayên xwe nas dikin. Hela ku tu koçber bî, bi tirs û xof bî, jiyan li te tenê mala bavê te ye. Dê û bav di demên wiha de temiyên her tiştî li zarokê xwe dikin. Hemî jiyan dibe temî û zarok di mirinê de wan temiyan piştgoh nakin. Zeynep Elîsido ya ji deşta şêrên Efrînê ew jî ev kir. Li Rojava çend roj bûn şilî dibarî, baran dibarî, lehî rabûbû. Konê mala bavê Zeynep Elîsido konekî ji naylon û pînan bû. Şer û şilî wekî hev bûn di van deman de. Dijminên ku bi piştevaniya Tirkan xwedî bûne, dor li bajarê Kurdan girtibûn. Nedihîştin nan, xwarin, lixwekirin were wê dirê. Nedihîştin Kurd du keviran jî bidin ser hev. 2 rojan baran barî, şilî barî, lehî rabû. Dengê diya Zeynebê hat, got li biraya xwe miqate be. Lehî rê nedida kesî. Kesî xwe nedît. Zeynebê tenê dît ku birayê wê ket ber avê. Zeynebê bi hêza zarokekê koçber a nîvbirçî û bêteqet xwe avêt birayê xwe. Bi milî wî girt. Ew ji ber pêla avê xilas kir. Lê lehî her diçû gurtir dihat. Pêla herî da wî li ser rû û çavê Zeynebê xist. Ava bi çemûr û kevir li wê pir giran hat. Çavê xwe girtin, xwest bi destê xwe ser çavê xwe paxij bike. Lê destê wê ji birayê wê qetiya. Diya wê nêz bû. Gavekî wê de bû. Wê jî xweşaş kir. Heta warqilê Zeyneba wê ji konê, ji koçberiyê, ji kobanê qetiya bi lehiya 100 salê re çû. Deka were. Deka were keştiya George Washington. Deka were. Gendava Hurmuzê, girava petrolê, Îrana dest bixwîn. De were müştebayê ji kartonê, muhafizên rûşeytan û xwedî mûşekên teneke. Ya na edî li bawe jî derî yekê û xwedê dixewda ye. Nivîs ew qasê hevan no, tenê notekê ye dibînî de, dibêje heta min ev nivîs xilas kir li gundê embarê yê girêdayê Qamişloyê zarokek bi navê Aya İbrahîm jî ji ber lehiyê jiyana xwe ji dest daye. Hêvî dikim li gor dilê we bû. Spas dikim ji hevala me Behîce Ferîde Demîr re nivîsek xweş bû. Saeta te sağ be. Yani ev mesela
şermezarkirin hêjî didome êrişa li ser pêşmergeyan em hêjî tam nizanin yani İran hê li xwe min kur nehatiye kawan lê xistiye ekî lê xistiye hêzên provokatör hene hêzên Rojdatê Kurdistanê êrişên li ser Herêma Kurdistanê şermezar kirin Dem Partî dîsa dibêje em alîkarî didin em alîgirê Rojavayê Başûrê Kurdistanê ne deqekî hevan nûçeyekî ecayîb heye artêşa Îranê dibêje me bi wişekên balîstîk êrişî balafirgeha Hewlêrê kir xêr e artêşa Îranê ragihand ku wan bi çend mûşekan baregeha hêzên Amerîkayê û Komên Rojdatê Kurdistanê yên nava balafirgeha navnetê wê ya Hewlêrê kirine armanc. Artêşa Îranê got di berdewamiya operasyonê xwe de meciyê bi cihbûna hêzên Amerîkayê û wan komên cudaxwaz ên ku İsraîl piştgiriya wan dike li balafirgeha Hewlêrê bi mûşekên zemînê bombebaran kiriye. Artêşa Îranê îdia dike ku herêma di nava balafirgeha navnetê wê ya Hewlêrê de hatiye armanjkirin yek ji navendên girîng yên piştgirî û fermandariya operasyona hêzên Amerîkayê ye û çendîn car amûr û pergarên leşkerî têra derbas bûne yan jî tê de hene dibêje. Yani xuya ye İranê ev hêzên Kurdan ê Rojdatê Kurdistanê jî ji xwe re kirine hedef. Binêrin Komên Rojdatê Kurdistanê. Baş e hevan ez xatir ji we dixwazim. Silav rêz şev baş.